Li stoyê Dilînê daye darê ewil. Piştî hîrkariyên tawana kuştina Dilîna keça 10 salî ya bajêrê Dihokê aşkera bûn û piştî bi kuş hatiye desteserkirin û dan tawana xwe kirî, vê rîdanê Dihok hemî xembar kir û karvedan lîvxwe înan û hevwelatiyan daxwaza dadgehkirin û sêdaredana tawanbarî kir. Bo vê çendê jî çendîn xirvebûn hatine encamdan û texên cuda cuda deng û peyamên xwe gihandin. Çalakvanekê civakê sivîl da diyarkirin ku ew givaştinê dikin da ku ev doseye bi lez bihête birêvebirin û pêşbîniyê diket mawê du ta sê mehan ev kêşeye bi du mahîk bihêt. Hikmeta me bi cihêt evê tosa meselen ewa tawanê hatiye kirin jûre kamîra zêde ket, mefrezêt polîsa zêde ket. Eva ji tarê zêde ket da xelk bizanîn ku yê çi dike çi nake û tawan û îlamekê televîzyonê da şiyarbûnê bidene dêk û baba bi meselêt mirovêt pispor çi dibîne ser televîzyonê nîşa xelkî bidin ça zarokî di nîşa zarokê xwe de îno heke ştekî wisa çêbû ema di kolankê de kiriba hewar belke negerba wî ji tawan wê. Wekî jî teb'an em hêvî dikin ji dadgeha dokê Sizayeke tund dane ser vî kesî de kesekî dî wekî vî corê neket. Em ji wê givaştinê tenê li mehkemê dikin ku badeka vî tawanbarî zîka birêve be ne wekî badeka çi tawanbarê didî û di xwe li hêviya em carê xirvebûnê dî nayêne kirin heta ku mehkeme qerara îdama wî det û temyîz ku 20 hakim in an 15 hakim in îmza li ser dikin ku ev e misteheqî îdamê ye. Eger serokatiya herêmê îmza li ser nekir wê gav kişînîka em dê xirvebûneka dî kin. Pêşbîniya dadgehê de me du heyv û nîv heta sê heyvê dî ev babeta dimayî bêdin. Biryar ew e êvariya sibehê roja çarşembî raporta pizîşkê da li ser doseya Dilînê derdikevît û termê Dilînê radestî malbata wê bihête kirin û paşî li goristana Şaxkê bihête veşartin û li dîvgotina malbata wê roja pêncşembî dê rêwresmên taziyê birêve çin. Me niyet înşallah sibahî wek xirvebûnek û wefadariyek bo malbata Dilînê li dûrî saet çarê çar û nîvê em dê cenazeyê radestî radestî me kin û em jî beyne goristana Şaxkê. Walla me niyet ya diziba înşallah. Ekîd mirovê wisa me qenaet nîne pênc şeş melyon pişta malbatekê bin şinî ku hikûmeta me re bî dîfaeş mijmekê wisa biket nexêr. Ekîdê gete sizayê xwe adîlane. Yekem car nîne tawanên bi vî rengî li dijî zarokên bê guneh li Dihokê têne encamdan. Pêştir jî li sala 2016 mîna keça hejdeheyvî hatibû kuştin. Lê diyar nîne plana dezgehên emniyên Dihokê dê çi bît û dê çawa berhengarî van cure tawanbarên dirinde bin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Dihok.